Berêzan ev dema û hemî demê tevet xweş û şad. Em neçarên ji ber rewşa mel Rojavayê Kurdistanê. Ev care jî em çîrok û serhatikê xwe gîro bikin bi qonaxa dihatî û em nekeyne mînaka wî kesê xaniyê mirovekê sot û cîranê wî gotê xaniyê xwe nevemirîne heta ku ez kewê xwe bijêrim. Ji ber hindê jî ez neçarim evro jî dîtin û nêrînê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê berçav bikim wek Kurdek. Berî ku çime nav babetê min nivêsay destxweşiyê li wî wan mirova dikem yê ku li her cihekê dijîn di nav mala xwe de û dervayî mala xwe de hest bi kurdayetiya xwe kirî û şêweyekê şêwa beşdar bûyî vê şoreşa nûke Kurdê Rojava ji bo hebûna xwe wek Kurd berdewamiyê bidene xwe. Dîsan destxweşiyê wan zengîn û mirovê hêja bikem yê Kurdperwer ev ê ku zengîniya wan xizmeta kêşa Kurdî de hevkar û harîkarin gel xelkê me wek harîkarî bo ew mirov û ew xweragir û qehremanên Rojavayê Kurdistanê dijîn. Dîsan destxweşiyê serkirdayetiya şoreşa Kurdî li Rojava dikem ku li vê dimahiyekê bi şêweyekê rastaxwe mejiyekê vekirî gehiştîne wê baweriyê ku hêzê siyasî li Başûrê Kurdistanê û hikmeta Herêma Kurdistanê bi hemî şêwa piştgîr û piştevanê doza rewaya miletê Kurd in ku bi şêweyekê şaristanî berdewamiyê bidene xwe û ev rûke ew serkirdayetiya Rojava berdewam danûstandinê gel Başûrê Kurdistanê dikin nexasme destê harîkariyê werdigirin serokatiya herêmê, serokê hikûmetê û Rêzdar Mesûd Barzanî ku wek lêvegerê Kurdan berdewam guhdariya amojgarî û pêşniyarê wan dikin, ev e dê Kurda berev qonaxeka baştir veçît hindî em wisa êk girtî bîn û her êkê ji me bi gurşiyanê xwe bêxîte di xizmeta ew ê dîtir de. Berêzan da ku li hewe dirêj nekem, ew xwendina min divê bixînim û min nivêsay, ez dê hosa careka dî xînim û dest pê bikim. Em îro dernakevîn da ku behsê xwe bikin yan behsê hizbê xwe yan jî nava bînîn. Em derdikevîn da ku behsê doza xwe bikin. Ew doza ku ji me hemiya mezintir. Ewa evro em li Sûriyê û deverê de dijîn ne dimahiya hevrikiya şerî ye yan jî agirbestineka bê dimahî ye. Belku qonaxeke ji xebata me. Agirbest ne aştiyeka mayînde ye. Ew demekê demkî ye û bêhnvedan e û xwe amadekirine bo her du aliyan. Yê vê tê negehît û xwe amade neket dê gera bihêt lawazî dest pê ket. Em ji rastiyê natirsîn û em wek heyî dibêjîn hevrikî dimahî nehatiye. Tenê şiklê wê hatiye guhartin lewma divê em xwe amade bikin. Karê me yê êkê pêtivî ye. Em hewceyî yekrêziyê ne. Em neşên xwe berhev bikin heker em dabeşbûyî bîn. Em neşên rîb rîb bîn heker em ji hev belav bîn. Yekrêziya me ne dirûşmek e. Ew xeta me ya êkê ye ji bo berevaniyê. Karê me yê duê. Biryar divê ya komî bît, nek ya takî bît. Demê biryara ferdî bi dimahî hat. Qonaxa bihêt pêtivî bi eqlekê komî heye nek qehremanê şexsî. Karê me yê siyê. Me projeyekê nivêsî divêt. Em sozan qanî nabîn. Me belgenameyeka zelal divêt. Di vê belgenamê de mafêt me, zimanê me, îdareyiya me, paşeroja me bi zelalî tê de hatibîte nivîsîn. Çunkî yê têkistek li def nebît û yê morkirî nebît, neşêt sibe bikete belgê berevanîkirinê ji xwe. Karê me yê çarê. Berxwedana me divêt ya bi îrade bît. Em ne bangeşkarên aloziyê ne û ne jî serkêşiyay ne. Berxwedana me divêt ya siyasî û yasayî û ragihandin û cemawerî û rêkxistî hemî pêk ve bît û eqil hêztirîn çekê me bît. Karê me yê pênciyê. Divêt biryara me ji me bît. Em xêrhatina her dostekê dikin lê em nabîne paşkûyên kesekê. Yê piştbestinê li ser biyaniya biket, dihête hêlan dema berjewendiyê biyaniya têne berçavkirin û boçûnê wan û aristê wan jî dihête guhartin, wate biyanî aristê wan gor berjewendiyê wan e. Karê me yê şeşê, Peywendiya me digel Şamê ya zelal bît. Hevkarî bê destberdan, têkelbûn bê heliyan, hevbeşî bê şikandina rûmetê. Çi rêkeftin nînin bêyî gerentiyên nivîskî. Karê me yê heftê. Divêt em xwe ava bikin ku şerê bihêt ne tenê bi çekî ye, belku bi eql û çek pêk ve. Me parêzer û şareza û ragihandkar û rewşenbîr divên ta ku me ava bikin ji bo parastina doza kurdî. Karê me yê heştê. Me dengekê êkgirtî divêt, ne peyamê dij bi hev, ne du gotar, dengê me êk e, doza me êk e, armanca me êk e. Karê me yê nehê. Milet esas e. Dost ofîsan de najît, belku dost nav miletî de dijît, di malan de, di qutabxanan de, li kolanê de. Me rêkxistina cemaweriya hişyar divê. Nek rêkxistineka bê hiş û tinê ya helçûyî. Karê me yê dehê. Me dîtineka dîr ya stratejî divê. Em hizra mehekê nekin, em hizra nifşekê dikin. Dê doza an jî dê zarokên me çawa bin? Dê zimanê me çawa bît? Dê axa me çawa bît? Ev pirsyare şerê me yê rasteqîne ye. Li dumahiyê. Em bi zelalî dibêjin agirbest ne dumahî ye, ew derfet e. Yan em dê bi kar înîn da ku bi hêz bikevîn yan jî em dê berzekein û lawaz bîn. Gera bihêt her dihêt. Pirsyar eve ye, erê dêt amade bîn yan dê matmayî mînîn? Em şerî naxwazîn. Lê me kerametê divên. Em teslîmbûnê naxwazîn, lê me maf divên. Em dê pêk ve bo vê stratejiyetê xebatê kin, bêyî dirustkirina qehremanê ferdî û bêyî hizra aşopî em li vêrey ne da ku rêkê pêk ve temam bikin. Wate rêka me hemiya êk e, Armanca me hemiya êk e, doza me hemiya êk e. Bila wek êk hizir nekin lê pêk ve xebat û têkoşînê bikin bo yek armanc, ew jî parastin û destveînana mafê Kurd û Kurdistanê. Serkeftin bo Rojava, serkeftin bo miletê Kurd, destxweşî li êkbûna Kurda dikim ku li van Çend roja ew hizra berî nûket hate berçavkirin ku Kurda bi tinê hesta neteweyî heye, hizra neteweyî nîne, van çend roja kiryar dopat kir. Nexêr, Kurdiş qonaxa hesta neteweyî derbas bûyne qonaxa hizra neteweyî û ew çalakî û dîtin û karê ew dikin, ev encamê hebûna hizreka neteweyî ya dariştî ye û miletê Kurd hemî pêgîr û piştgîrên vê hizra neteweyî ne û xebatê bo dikin. Bijît Kurd! Bijît Kurdistan.